e û emrê wî ne 21 salî ye, emrê wî ne mezin e. Îro salvegera Deniza xortekî Êzidiya bû, xelkê Bakurê Tirka bû. Li Ewropa çawa ber dilovaniya Xwedê hûn dibênin Êzidî her derê bûne penaber û koçber bûne her însanekî karibê xêratekê tiştekî bike wekî dayika me ya Xalîsa ew xêr salvegera a Deniza îro ew xêr rê kire gota Vê xêrê bi xêra Xwedê û ruhê ê Deniz cihê wî îşela bihuşt bê. Vê xêrê bila bikin li penaberêt Êzidiya, li malbatê li mihtac, li însanêt nesaxê tiştekî wan nîn nikariben çin tiştekî xwe rabikin. Em dîsa dibêjin dayika Deniz dayika me hema ye. Û em sersaxiyê ji malbata Deniz re dixwazin. Weka şaxa Partiya Azadî û Dîmoqratiya Êzidiya li miqerê Padê de em ê vê xêrê bila kin li bo xatira a ruhê birayê me Deniz Xwedê birehimînê. Rebbil Alemîn.